Xwedê Teala li Qur'ana pîroz da dibêjitin: Bêje ya Muhammed eger dua wêt we nebin ma Xwedê bo çi qedr û qîmet bidete we. Ew ayete nûşa me didetin ku hindî em dua û daxwaziya li Xwedê bikeyn, Xwedê Teala hin zêdetir keyf me têtin, qedr û qîmet didete me. Ev cudahiyeke zor û ciwan e bo çi? Çunke eger tu carekî zêdetir tiştekî li insana bixwaze, insana êdî keyf te nahêtin belku dê li ber çavê ewan insana sar be. Ema hindî tu li Xwedê bixwaze, hindî tu li duawa li Xwedê bikey, Xwedê Teala hin zêdetir dilkeyf te hêtin. Wê ca daxwaziyê xwe li insana ne Xwedê bixwaze.